Na ku te însankî îslam bî tu bûye mesîhî ne wa? Arê. Ê taban na ku di Quranê de Seyidna Mesîh jî heye, Seyidna Îsa jî heye, Meryem Meryem jî heye û Seyidna Muhammed jî heye û gî hene yanî çi xwe Resûl hene gî di kitabê Quranê de Ya hene. ger em kê Mesîh rind nas kin gerek em biftilin kitabê Mesîh bixwînin. Kê kê nas kê her biftil kitabê gende bixwînin. Daka wextê merokê bixwîne ew wextê yekê bixwîne konê bikire konê bixwîne bes na rinde mero xelkê tahrîd ki ser dînikî te zanî. Na em na tahrîd dikin aslan ez dibêm cam Xwedê dîn tune. Cam Xwedê şorê şorê Xwedê anê heye. Ew jî Mesîh e. Kê bi te re got Xwedê Mesîh e? Me Quran xwendî. Min Quran jî xwendî, min Încîl jî xwendî, min gî xwendî û ez kenîsê de jî xwendî. 171 bixwîne. Ê, dibê çi? Me te xwendî gerek tu zanibe. Na na dibê çi? Eger ji te pirs kim, me tê pêş xelkê doğru dike. Sûretê Nîsa 171 bi te re dibe, dibe Xwedê şorê xwe kirê çê Meryemê û Meryem jî paşê bi hal bî Mesîh wîno. Faja a jî difikirim Xwedê û şorê xwe ji hev nabin. Bi şorê gindê yanî. Na nav şorê gênde. Şorê xwe kelîmeta hu. Dibe kelîmeta hu. Bi kelîmeta hu elqaha îla Meryem. E tamam. Tamam xeyo. Ne di Quranê de ne mezkûr ev. Hava di Quranê de ji te re hewl didim. Fe ez difikirim Xwedê û şorê xwe ve yak in ji hev din nabin. Fe Xwedê we ser erdê ji me re hewl da çi dixwe. Lare ne tu tu însan kî xeyo tu îslam bû tu bûye mesîhî. Ve na na rinde tu hir û xelkê jî bihar dînê tu bê dînî îslama gî na rinde û dînî mesîhîya tenê doxirî ye. Na rinde bixwîn seke tu çûbî misliman her sûretê Tewbe 29 bixwîn. Na kaka erê erê. Na ko Naxwaze bixwîne dike bes were ji min re ji derve de dengê ez nikom nîqaş kim te re. Ji dike bixwîne û seke. Erê erê na ko mesela na ko tu tu wextê tu dem dikê. Tu dibê çi? Tu dibê xeyo Mesîh Xwedê ye û ê Încîl doxrî ye û ê din gî şoş in. Tabi ev tişta çû çû di Quranê de jî heye. Maqule tu li pêşê milet kî ere ere. Xitim li ser tine. Quran keskî nego Quran kê were. Keskî we nego. Cido yekiyot yezmiş kir û xalos. Ne Musa got kê were. Ne Mesîh got Mesîh got dû min re pêxemberê virakê kê werin. Xalos. Tamam ere ere Yazîdî jî dibên ê me doxrine. Ê bixwîn, ça ki xelos tê de heye lê tune. Di dû Êzidîya bi meşê dike piştî mirinê bi Xwedê re bê sedî sed. Lo kî miriye gotî Xwedê Mesîh e? Kî çi kî çûye mirî û fitiliye? Mesîh ji ezmên hat û jin vi fitilî çûye ezmên. Fehmî îmanê xwe bi xwe bikin. Wî ji ezmên hatiye. Wekî dîsa were. Min elemet yewm el qiyame ana zor el Mesîh e. Xelas em ê îmanê xwe pê bikin. Xelas. Ke çi îmanê xwe bi xelk bi enbiyayê din bikin. Wanê bi rêkê cins bi bi erdê ketin û der. Em ê îmanê xwe bi yekî bikin ji ezmên hatiye. Erê erê min mefrûd wextê her û tu biye mesîhî tu li ser încîlê dengê bi sûretek rind û xêr dîn jî reş neke pêşê milet. Çi reş neke lano ber bi xwe reş e. Lano hov Efrîn ji me re rind reş kir. Kî te pê zekonek na tu ji ber ereba ve dîfa ke fa xelas her cam ereba be ji gendiya rê gendiya şake tamam. Bi derê tune tu ji ber ereba ve dîfa ke. Oka vir na na vidarê ne ciyê te were li hember me biskene û ji ber erebo ve dîfa ke. Dînê erebo îl Efrîn e. Ji Ewrop Ewropa, Tirkiye, Sûriye, Iraqê bêl û her cem wana tu ji Efrîn her Efrîn her di nav wan de biîş tehm ke ji wan bixwe tê wê doxê bi êşakê bihesê. Ama tu ji min re li Ewropa, Almanya rûniştî û pere ji job center û daro te dibe fa tu bi êşakê nizanî xêr dînî me reş dike hû elesas kitab xwendî. Em oyata didin te tu oyata jî nizanî.